Dikim ji vê pirtûkê bixwînim. Pendên Kurdî. Min da hev ji devê pîr û kalan, yan kal û pîran û dost û hevalan alîkar kir gelkî di hevdana wan de tenê me hev dayî hev 3400 pend tê de ne. Kurd dibêjin derziya wî di ber serî wî de yî. Bêtir veya ji xortar tê gotin. Ê go hîna jin nanî bi. Divê derziya wî di ber serî wî de yî. Bi ku dihere dere kêfa xwe yî. Kengî here dere, kengî vegere vedigere. Çima ne girêdayî bi tiştekî. Ne girêdayî bi malbatê re, bi jinê re, bi zarokan re, tiştî wilo jê nayê xwestin. Ji bo wilo divê derziya wî di ber serî wî de yî. Dikare ji yekî bê ji gavak bixwaz tiştekî bike yan bi cîkî dihere tu kare veya ji jêr bêje. Ev kêfa xwe yî, derziya te di ber serê te de yî. Tu azad î, serfiraz î, tu bi ku dihere tê here. Gava ez dibêjim çîrovekirinê din jî li cem we hebin fermo kin binivîsînin, bêjin çi mana. Bêjin binivîsînin. Belê. Ya din kurd dibêjin dengê ezmana nîşana baranê ye. Dengê ezmana nîşana baranê ye. Em nabên gurgura tavayê, gurgura tavayê. Tav in, birûsk e, ê got ji ezmana tê. Ev tav, ev birûsk bi xwe ew nîşana baranê ye. Ji ber ku piştî wê îja baran tê. Bi vî hawî. Em karin ev dikare ev tiştên xwezayî em bêjin ê ku me re nas dike. Yan tu karî bêjî yek jî berî ji xwe berî mirinê jî nexweşî tê. Berî kêfê jî tiştî xweş tên. Yanî wek nîşan in. Nîşan in ku wê tiştek were. Ana ava baranê ev bêr e. Tiştekî bi kêr e, tiştekî gelekî baş. Ji bo wilo dibe dengê ezmana nîşana baranê ye. Ev ev jî yek. Ya din kurd dibêjin dibêjin çi? Derewîn carekê dixwe firavîn. Wey ev çi ye? Derewîn carekê dixwe firavîn. Çima? Belkî bi derewa xwe carekê karî wî bi rêk û pêk here, belkî bi derewa xwe li cîkî firavînkê bixwe, belkî bi derewa xwe carkê perena şinka bistîne, deyn Lê nabe du car ji ber ku ew cara pêşîn gava hat naskirin derewîn e, derewçîn e, kes nema baweriyê pê dike. Tu nema nan didêyê, tu nema pera didêyê, tu nema kar jî didêyê, haw te derba xwe jê xwar, tu nema guh didêyê. Tu nas dikê ev ya derewîn e ne ciyê baweriyê ê derewîn ê ne ciyê baweriyê û ê tiştê ne rast dibêje. Ji bo wilo dibêjin derewîn carekê tenê dixwe Firavîn. Derewîn carekê dixwe firavîn. Ji ber ku ne durist e, ne tiştê rast dibêje, ne cihê baweriyê ye. Ya din kurd dibêjin Deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Ê tê bê çi? Ê tê bê çi? Dibê deriyo tenê tu dar bi, yanî Xwedê bik tu dar bi û stara serê min bi. Yanî go ev xanî ne go bê derî bi. Ji ber ku çê nabi ne. Bila bila derî bi, bera te biparêzi, malbata te ji diza, ji sermê, ji seqemê, ji her tiştî biparêzi, bila Bila dar bi jî stara serî bi. Ev tê em dikarin tenê ne ne ser derî jî tê tê gotin. Ne ser derî tê gotin. Dikare bêje ji xwe carna jin dibêje yani wek dibêje bila zilamê malê hebe û bera wek mêşekê li dîwara bi yanî kal bi pîr kal bi bibûrine pîr pîr ser jina tê gotin kal bi nexweş bi çi bi lê bila hebe. Ev jî em bêjin sermiyanê malê bila hebe bera newlo gelkî şek û jêhatî û zana bi û gelkî karçî bi. Lê bila hebe. Ev jî wilo yî. Ber vê yekê em dibêjin deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Ev e ya heyî. Ya din kurd dibêjin destê dê reng riwê qîzê. Destê dê destê dê reng riwê qîzê. Qîz qîz. Ez vêya dipirsim. Çima dibêjin keç, çima dibên qîz? Kengî dibê keç, kengî dibê qîz? Karim vêya jî bêjin. Ji xwe qîz a ku gihiştiye ne ya ciwan e ya ku berî mêr bike. Di wê dema berî ku mêr bike. Ji xwe piştî mêr bike dibe jin. Vî hawî. Îca dibêjin destê dê reng riwê qîzê. Ji ber ku qîz gava keç bi jî keçik bi, çûçik bi ew perwerdiya dê ye. Dê wê perwerde dike. Bêtir nêzîkî dayika xwe yî, bêtir nêzîkî ca xwe yî. Yanî rêka ca xwe dimeşîne. Ev li ser navber û gelek gelek pendê kurdî jî hene li ser dê û dota, dot ew jî qîz e, keç e, hene û têkiliyê navbera dê û dota de. Ya din kurd dibêjin destê merda dermanê dila. Destê merda Dermanê dila. Ma hew bi xwe ne dest dibêj ne ku destê xwe bigihîn te bû derman na. Ji ber ku qencî jê tê, başî jê tê. Kare tişkî pêşkêş bike, tiştekî baş bide kesê dora xwe ê pêdiviya wan heye. Kare bide ji ber ku wilo dibêjin destê destê merda dermanê Dila, kîjan dil ew dilên ku pêdiviya wan ji alîkariyê re heye. Destê merda dermanê dila. Ya din kurd dibêjin destê min dize, dilê min dilerize. Dilerize vî rengî dilerize. Destê min dize, dilê min dilerize. Çima? Ber ku dest gava diziyê dike nas dike, mejî nas dike ke ev kar şaş e, ev kar ne yasayî ye, civak wî erê nake, ji ber vî hawî tirs çêdibe. Ev tirsa hanê, ev tirsa hanê dihêle ku dil bilerize, dil bitirse. Ji ber vê yekê jî dibê destê min dize, dilê min dilerize. Ya din kurd dibêjin Dewsa şêran kund dikin sêra. Sêra. Dewsa şêran kund dikin sêra. O ev çima? Şêr ketine. Şêr lawaz bûne. Şêr li vir nemane. Îja kund, rovî, tiştê din ew bûne, ew bûne îja sermiyan û pêşkêş û niza çi. Ev tê ser rewşa ramyarî jî, dikarin ser rewşa civakî jî bêjin, dikarin ser gelek rewşa vê pendê bêjin. Hûn di di jiyana xwe yê civakî de jî hûn dibêjin. Dewsa şêra kund dikin sêra. Dewsa şêra rovî mane, mixabin. Ji ber vê yekê ew civaka ku gi şêr ne here û birêveber bibin rovî, rewşa wê civakê gelekî zor e û gelekî dijwar e. Yan dawî, kurd dibêjin dewran timî bi dor in, geh li jêr in, geh li jor in. Dewran Timî bi dor in. Geh li jêr in, geh li jor in. Dewran, dem, zemen. Zemen jî gotinek kurdî ye. Ev zemen herdem bi dor e, digere. Car carna mirov li jêr e, car carna mirov li jor e. Carna bin dikeve, carna bi ser dikeve. Rewş, rewşa cîhanê wilo ye. Geda Belkî namînin geda bi ser dikevin, zengîn namînin zengîn bin dikevin. Kesê em bêjin zordar li jor be dadikeve xwarê, kesê bindestiyê derdikeve jor û hêvî dikim ji xwe rokê ji roja miletê me yê Kurd bindestiyê derkeve, azad bibe, serfiraz bibe, em jî bibin wek miletê cîhanê, komara me hebe û em jî xwedî welateke azad, serbixwe. Bimînin. Hêvî dikim û spas ji we re. Ji bo ez ji bîr nekim û vayê min ji bîr nekiriye ev pendên kurdî bûn. Xwezî xwezî. Pêşwazî bikin. Çîrokan. Heger ser çîroka dibêjin ji xwe min sih heger tu wilo dibêjî. Min sih û dê çîrokê pendan gotine, sih û di çîrokên pendan me gotin û min bela kirî kanala xwe ya YouTube de. Bavê Şûnava hespê çê çawa divê? Hespê çê çawa divê? Ka ji me re çîrove bik bavê Şûnava heger te wilo nivîsandî. Mizgîn ji zana netirse, ji nezana bitirse. Belê rast e. Ji xwe ji nezana me re bitirse. Nezan ji ber ku çewt raman dibin, çewt dixebitin, çewt lê dixin. Ez ê binarim bê hûn hûn çi dinivîsînin. Ê min bi got ja gerek hûn bêjin. Ma nabe hûn hûn jî bêjin. Teala Allah zeha husna mubarek tebarek sed tebarek sed tebarek. Heger şêrîn bi vê şêraniyê bû ela şemsul mîlahetî qed tuşarek. Mizgîn rih dibe bihoz dijmin nabe dost. Rast do ya penda paşî ev bû dijminê bavan nabin dostê lawan. Bavê şûn ava hespê çê çawa divê pêle siwarê xwe ne nejê neje. Ana ek pêta dil ji xwe pendek baş got min nebihîstibû digo zeng bala xwe bidênê ha bala xwe bidênê. Ser gotinê kurdî ê ku me wan ji bîr kirî û me em nizanîbûn em ê vêya bêjin. Siwarê xwe nak. Ha ha wek wek veyayî bavê şûn ava. Ku hespê çê hespê çê zengo nagihîni xwe. Seyf Omerî ser çavê min. Zengo nagihîni xwe. Zengo çi ye? Te dît gava siwar li hesp siwar tê, mane wek hesinkî ye, hewlo ev hesin çûnayî wira ev wilo ye, bi vî rengî siwar nigê xwe dixe vir ji bo ku nigî wî bigire. Ev zengo ew hesnaya ye, ji xwe min vîdeoyek bi vî hawî çêkiriye. Zengo nagîne xwe çima? Baş direve, riya xwe rast nas dike, nahêle ku ê siwar nigê xwe herdiya ewro li zigî wî xe. Bi wê zengo, bi wê hesinê ji bo baz de nahêle. Ji bo ku hespakî çê ye. Hespakî çê, baş, rind, qenc. Min e çixwaz gotinê xweş. Ehe ev gotinana gotinê kurdî gelekî pir in, gelekî pir pir pir. E baş binivîsîn pendê kurdî binivîsînin. Bez ya hespê pesin ya siwar e. Ev durist rast e. Û hinek dikin hinek dixwin. Û destê westiyayî li ser zigê têr e. Îja normal dibêjin destê teebî li ser zigê têr e. Vî hawî dibêjin. Luqman silav û rêz ji te re. Ahahaha. Bine bavê şûn wilo eynî ev wilo bû. Îja ew qemçî jî Ji xwe tê nas kir bêtir ew zengoyê ew hesnê te nas kir bê ez çi dibêjim ne. A tî jî dibêje hespê çê qemçiya nakîni xwe. Ji ber ku wek me ana şîrove kir. Ji ber ku riya xwe nas dike, karê xwe nas dike. Te ka bêjin. Ka bêjin bê hûn çi dinivîsîn. Û aşvan nabe poşman. û derdê qirêj av her ser êş. Ew aş e, aş. Lê li gelek ciya em bêjin ev ev çîroka rêziman in. Çîroka rêziman in gava te dibêje bajar, bajar yan ez ê herim bajêr. Hûn wilo dibêjin? Hûn jî wilo dibêjin yan na? Yan penda binivîsînin. Belê Seyf. Hespê çê siwarê xwe nas dike. Çê rind, qenc, pak jî, pak. Pak. Ne dibê em êm em dibên filan keso ça dibe pak ko pîsoyî. Pak ê baş, pak. Wilo yî, were yî, wisa yî, halo yî yan na? Ana li Bakurê Kurdistanê hene jin in, keç in, ew derdikevin gotinê kurdî dibêjin, gotinê pêşiya dibêjin, gotinê kurdî dibê bêjin ev nebêjin ev. Ev veya bêjin nebêjin veya. Çima em got jin ji ber ku balkêş yanî gelkî baş gok derdikevin. Heya me xwe nas kir tu dibêje emrê xwe xelas kir. Tiştê ez zanim tu di vê pirtûkê dijî bên ta heta te xwe nas heta jî ana zê ser gotina heta peyv. Heya te xwe nas kir te malê xwe xelas kir. Mal dibê te malê xwe xelas kir. Ji ber ku te da ev ya ev ya ev ya ev jî li dora te bûn ji bo ji bo mihê ne ji bo rihê yanî ji bo berjewendiyê xwe ê çû Mal çû, te nû xwe nas kir, te nas kir vana hemû ji bo pera bûn. Heta, heta, heta a go em bi cî tînin, em timî kurd bi cî tînin. Heta û ar, ar a go ereb bi cî tînin. Heta ew ji gotina kurdî mêdî hatî, ew wan digotin at, at. Ji bavê şûn ava, at Seyf Omerî. Ji Bavê yanî namakê tê binivîsînî jê re. Riyad û Seyf û bavê şin ana zê ez ê bêjim. Ji bes ku ez van her du gotina dayî bikim. At, at. Kurda piştî wê dema gotin tê guhertin gelkî normal. Taybet gavage komar û dewlet û împeratorî nemîne bikeve. Kurda kir ta, ta. Ereban hat kirin heta a vî hawî. Ev yek. Ez ê Riyad ena min Hec Nehso ser serê min ser çavê ku yê Hec Nehso li ku yê? Çi cawazî di navbera spî û gewr de yê? Yala dîroka kurdî ka em ê bêjin. Silav û rêz ji te re. Deng tê te? Silav mamosta Elî çawa ye? Ser serê min ser çavê min. Anha camêrekî pirsî dibê çi cawazî di navbera spî û gewr de ye. Wê kes ji we bêje yanî dîroka kurdî be yan ê gidnivîsînin. Riyad Holî Heleb intê min Heleb min dîroka kurdî fermo ke. Dîroka kurdî dengê xwe girt, va pêta dil hat. Ser çavê min, ser serê. Wey ser serê min, ser çavê min. Silav û rêz. Pêta dil jî silav û rêz. Hûn her du, hûn her du. Êk bixwaze bêje. Bira ew bêje ku ew ne ew nekir ez karim. Ê ew rengê spî ye û gewr resasî ye bi cidden resasî ew gewr ew rengê resasî ye ti eleqa wê bi spîbûnê tune ye ne spî cêwaz e jê. Baş. Spî spî ye û gewr gewr. Pêta dil dibê çi? Pêta dil dibê gewr û gewrî. Spî. Yanî gewr û gewrî spî. Gewr û gewrî hanî zêdeyî gewr ew vê re dibê spî. Gewrî spî û gewr. Baş. Demek ew arî, ew arî, ariya tenûra, arî, ewa gidima, eweya gewr e. Ne spî ye. Wek dîroka kurdî got tu jî wilo dibêjî. Riyad, Riyad ehle ser çava Riyad. Dem baş xalê. Dem baş. Baş inşallah. Sax be. Min got kanî gundê Hec Neso bi şeherinî. Hec Neso li ku dikeve? Dikeve mentiqê Heleb Bakirê li Babê. Bakurê Babê. Navê gund Hec Neso ye. Eywa, ber Tilbetalê. Ha nêzîkî Tilbetalê. Eywa. Ê ê baş piştî zindî ji xwe ez ê tu ji min re bişîne ez ê nimra xwe ji te re bişînim û em ê li ser WhatsAppê li ser gund. Tamam xalê. Xalê wan çi eşîrê ne? Ji eşîrê Bêşaltin e. Bêşaltî ne. Tamam, dorixê dibêjî. Ê mane Bêşaltî hene xwe dikin Turkmen. Na. Bijar ser serê min ser çavê min arcîn berî ha helo. Na. Na xalo. Tu kurd oxlu kurd î. Eşîrê Bêşaltiyan Darine cem pîjan vana ji xwe re wanî lê kirin ew dewra Osmanlî digot bêş alti yanî teşbîh wê çaxê digot bêş alti zirne buxçê de veşarti wanî bi xwe digotin îttîham tê gerêtan eşîreke kurdî resene eşîreke kurdî resene balgê bê ew pîj binê pîj bêşaltî pîjê bilind vana gî Vê re dibên pîjan. Ji pêjikê hatî pêjka dîroka kurdî tê em jî tê ji ew simbila genim ew pêjik ew pêjikê hatî ji wir hatî nav. Ez nav nizam ji ku hatî bes ez zanim navî xwe vê re digotin pîj û pîjê bilind. Binê re pîj û pîjê bilind ji hev cuda dibûn û bêşaltî jî fixdek ji wan e. Û gundê xwe Hirok. Gundê gundê xwe jî li Kobanî pir in, xerbî Kobanî pir in, vaye mê wê derê bîna erebî gotî imtîdaden ji wan in. Kurdî ne, Kurdî Bijar Sîpka, Sîpka, Sîpka. Berê ka em ê em ê. Ez ji Kobanî me, Xurîbegî me, Merî Kehê vê Qubeşehê me, hinek ji Qubeşehê. Pêta dil kes neyê te negire ha. Mehmûdî Nacî nas dikî? Kî? Mehmûdî Nacî. Misle. Zarî Mehmûdî Mûsikê Kehê vê tu nas dikî? Walla nas nakim. Mehmûd Nacî nas dikim. Zarî Nacî ne yanî. Ji ku ne? Xale ez ji Kobanî ne ke eceb xalan wan ji Keêbê ye walla nizam. Dihate cem me xerrazê vekê di kola havînê. Elmuhim ez zî ji merî merî Keêbê me. Ya ehla we sehla Keêbê gî merî me ne. Ez ji gundê Heynasê me walla Keêbê di dij gundî me bire sisê. Elmuhim tê ji gundê Hecnasoyê tî ya ji Mişkî ji mamosta Elî re bişînî em ji filan gundî ne navî gundî me Hecnasoyê xerbî Wanî şerqî Wanî yanî rojhilat û rojava bakur û başûrê gundî xwe Wanî ne dara diçînin ji eşîrê pêşaltiyan in em miletekî kurd in tabi'e pîjan in em e Wanî Wanî ne tî jê re bişînî ew ji te re şehr bikê. Êdî tamam xalî. Saxbî xêr. Ser serê min Riyad ser çavê min. Ela xalî walla ela eynî. Ser çavê min birê min ser serê min. Apê min Yehya Dêrikê rûniştiye. Dêrik? Erê. Dêrikê tu li welat tu li wir ê li gundî ya tu li cîkî din ê? Na ez ji gund im, li gund rûniştime bes apê min wê derkê min. Mamî me nî wê deke niştiye. Ê baş sibê tu bêje em Kurd in û em wan e bi dengê xwe wan kes tehdê li te nake. Na tehdê nake. Verê şixa tişertin ne. Hûn hûn hemû hûn hemû bêşaltî ne. Gundî hemû. Erê. Baş. Baş ka ez derfetê bidim dîroka Kurdî. Munaf Omer êvar baş ser çavê min. Hez kir min got ez bi dengî te bikim. Tu ser serê min ser çavê min xwar kengî te hat ser serê min. Ala rastî xwe neyde te tu nêvegerî Heleb. Kî ez? Yan pêta dil kî ez? Erê erê xalî. Ez ji Dirbêsiyê me ne ji Helebê me. Eywa walla te berê gundê Hecî Nehso şeheran got ha. Ji Dirbêsiyê. Min min bela kirî ne ji ber ku 110 gund min bela kirî û gund û bajarok ez nizanim ka me ev bela kirî yan na divê ku ez bigerim li cem xwe. Eywa. Ez ê lê bigerim ez ê bigerim ku min belav kiribe Okey. Te belav kiriye ku ha ji te re ser selhê bişînim. Ê bişîn. Te berê şeheran diyên û 300 mal in û nizam 300 hektar erd in û dar in û fistiq in û zeytûn in. Ê baş wan me bela kiriye. Walla lazim belav kirin ha bes binim ku va selha ê tê wele na. Ez nizanim lê kengî tu bixwazi tu bi dengê xwe jî bêji û lo vîdyekê ji gund grûp dengê xwe bêji dîsa ez ê belav bikim. Baş e? Baş temam. Tu her hebî. Ehla xalî. Serçavê min. Dîroka Kurdî. Ser sera ser çava fermok. Gewr ne spî ye. Îşlemen Kurd taybet ev bi zarava Kurmancî dipeyivin. Em zimanê Kurdî xera dikin. Em ne nizanin wata peyvê çi. Pira piranê me nizanin we ser nageribê ku watayê peyvê çi. Peyva risasî cudayî spî çi eleqa wê ne spî nîne. Yanî gewr şikl rengek e û spî rengek. Belê rast. Ji ber ku gava her diya bi hevdû de nabê gew dibê gewrî boz e. Belê Gewrî boz e. Kerema te, kerema te Gewrî boz e. Kerema te kekê. Ez hatim pêşe şûrê te. Gewr û spî, gewr gewr e, spî meselen dibê ebyad û ebyad el faqe. Zanî bes boz ji kerema te tu dibê boz, rengê boz, rengê boz ew rengê hanî ku tu dibêjî. Rengê boz mesela me dibê vaya wanî meşkî ne. Meşkî rengî meşkê didê. Dibê porteqalî ne, rengî porteqalî didê. Dibê sor e, dibê sorî çîl e. Binêre ha sor, ehmer. Bile bile kerem ke. Ehmed na bile bile divê divê sor divê sorî çîl binê re ha sor û sorî çîl yanî ehmer û ehmer el faqe vana ji hev cuda dikî dema tu dibêjî gewr gewr û spî gewr gewr e spî ew lonî hanî gewrî êna yanî bînê îşixî zêdeyî gewr e. Dibêjim gewr spî yek e, ez nedibêjim gewr spî. Na. Ez dibêjim ez dibêjim dibêjin gewrî boz e. Bo gewr rengek e û boz rengek e û spî rengek e. Çimkî raya boz û spî û rengû hey gelek Erê erê. Ez ne dibêjim. Tamam. Cem e Mamoste Elî zanê çi dibêjim. Çaxak yekê bo xweşik dibînin dibê kîçikê gewrî boz e. Ne wilo mamoste Elî ya veya wilo di di Ez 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 xwe ser vêya dibêjim dibêm gewrî boz. Binê gewr û boz boz boz. Binê binê divê yanî Dengê te her du jî cuda nisibî. Belê fermok. Bi got ne gewr spî ne boz spî her du cuda ne rengê spî. Rengê spî cuda ye. Xalî Elî. Dibêjin spî. Yanî spî yanî her li gor zaravê xwe li gor anî na bes cuda ji rengê spî. Li cem me dengê dîroka kurdî tê birîn li cem we jî wayî? Erê way. Ah dengê te tê birîn. Xalê Elê. Belê. Bi gor reqemê xwe yê WhatsApp dikanî me re bişînî? Ez ji te re bişînim e. Yallah xalê belkî tearuf bibin. Em merîne ji Keêbê nêvî gundê Heynas û Tirbetalê wekî yek in. Keêbê jî min daxistî. Min belav kiriye. Erê. Okey ez ê nimra xwe ji te re bişînim. Xwars ser sera ser çava. Diya. Temam xalê. Ser sera ser çava. Tu her hebî. Ara rastî xalê walla. Li. Keke Elî. Dengê me nerisî dengê wê ne xalê. He? Me got dengê me neresî dengê we, dengê we Kobanê xeyrî vê derkê ye. De, hûn devera we, cihê we û Kobanê devoka we gelekî nêzîkî hev e, gelekî. Luqman dibê spî, spî wek berfê ye, rast wek berfê ye. Ne, ez jî dibêm gewr spî, gewr, gewre û spî. Yanî gewrî ferq e, yanî ebyad el ferq e, zêde gewr. Zêde gewr divê gewrî spî. Binê divê tasa spî ava zelal. Tasa spî ava zelal. Her ku te vexwar min got helal. Va berê kelîme û peyvê kurdî kevn in digotin. Va tiştê wanî ez ne yanî ez zû dişopînim. Ino gewr Gewr û spî gewre û spî ye. Spî zêdey gewr e. Sor û çîl e. Binêre sor û çîl e. Çîl. Reş reş û qûl e. Binê reş û qûl e. Reş yanî re şeva reş e qûl e. Qûl yanî êna sewad axir sewad bi erebî tê gotin terceme. Reş, la şeveke reş e qûl e. Şeveke reş e qûl e. Şeveke reş e qûl e yanî reşî hanê faxa ser ew jê ew nabê yanî gî. Gelkî tarî ye, gelkî tarî wek şevên zivistanê. Erê gelkî tarî ye divê şev şev baş. Belê dîroka kurdî. Fermok. Belê fermo fermo. Na fermok em li te gudarî bikin. Ew tarî ew dibê reşê tarî ew ro tarî gelkî wilo reşî gelkî tarî. Nabin qol ceme ê min dibê reşê tarî li peyma me mamostanê. Erê eyn li cema û werga dibêjin divê reş û tarî. Meselen divê şeveke reş e tarî ye. Ew divê şeveke reş e qûl e. Law derkev derva binêre em ê çûk bûn emrî min şêst sal e. Û derket derket derva digo here binêre me dihatin digo me şeve reş e qûl e. Reş e qûl e yanî reşeke pêçiya çavê hev re kesek nabînê. Bi wanî dihate gotin. Yanî peyvê me ê kevin ê odan û kevin li oda rûniştin ê kevin gîb kurma yanî peyveke tenê bi erebî tê tune bû gîb kurdî bû. Ez bi wanî yanî ez ser misir muekked im yanî li ser misoker im illa dibêjim meselen wanî yanî dîsa jî zimanê kurdî pir dewlemend e û zengîn e bes çi Belkî ez ji te re bêjim sedî pênce û sedî çel jê çi ye. Ew ê hane berê wê rê min şor kir ser sefhaka din. Wanî ew çi belgê mê kurdî kevin hene, ew çi navê mê kurdî kevin hene hîsê çûn. Çi re jê çûn? Dewra xwe hane pêkhatinê nema. Meselan pale, lîstokê mê zarokê. Dengê TikTok tê we, deng tê we, dengê mêvana. Bêrî û tîr û bîna wê gotî meşk û lolep û kêrî û nizam çi vana gîjê çûn lema niha va xortê me niha kesek vê ewî ew nake. Bes esas ku tu bi şopê kevî bi xwe kitabek ji bo ew ê di gundekî de awanî rûne. Adil Elî û Ebdo Heseno ser sera ser çava. Belê. Gundekî gundekî de wanî rûne, gundekî de rûne gundê mêr kevin. Zimanek ji gund tenê derdikeve. Yanî mucemek ji gund tenê derdikeve. Binêre mesela berê min bi saz Elî re jî ketime vê ewê. Digo palê. Digo meselen em herne ewê nêvî xwe çi ye? Yolmê. Yolme çi ye? Yolme. Binêre digo yolme. La difikirî yolme çi ye? Ê digo meselen Efrîyan. Digo kef, digo milêvê darî, digo milêvê textî, digo sirxî, digo şel, digo bêder, digo meselen nêvxaçî, digo gidîş, digo ew rewaqe, digo xorim. Vana tu nas vegerîne vana, vana li cem min ê mê niha tune ne, tiştek va tişta tune ne. Digo Erê walla xalê şerê te rast e. Digo qetek, serrad, bêjing, binê re vana gî ê gewê Ez vay gî ji bele mexso hedîsek ya xalî ez vay gî ji kalkê xwe dibîsim. Ser xêrê hatî de Elî Elî ser serê min Elî Kolo kola te ser serê min mamostayê me Delal Ebdê Heseno jî hatî. E min dît min lê vegerand min dît ew Adil min dîtin min li wan vegerand. Ser serê min ser çavê min. Berê ê dixwaz bêje bera tişkekî bêje ez gudarî dikim li we. Bira mamostayê me bêje şorê bikî. Kurdish History. Belê mamoste ma ez ê çi bêjim wek min got ser mesela gewr ez derketim rastî te got rengê gewr çi reng e rabû ez ji bo mayk ser min got silavkê jî te bikim. Weş ser Nizanim ser. çi bêjin em dikarin bêjin. Ne tu ji xwe gotinên me gelek wenda dibin. Gelek gotinên me wenda dibin tên jibîrkirin. Taybet ê gundîtî ê gildevera gunda ji ber ku gelek tişt hene çi xwezayî çi ji hêla ajela wenda dibin. Wê rojê jî ji bîra min çû Kurd pêk nayê. Em pêk nî ji ber got pê simik simkê ê ê mîha ê berxa min ji bîr kir û roj bîra min çû. Çend xulek derbas bûn ta ku hat bîra min. O min got simik simik ev simik e. Simik binênik binênik ew cihê ê eşkî reş. Ne ew cihê reş belî çi binêre ji çi re divê simik ji dewêr re. Pêz, ji pêz re, ji çêleka re, ji ew re meselen ê deva divê pêt, ê ê kera divê sim, ê dewêr divê sim, simê dewêr, ê simê pêz meselen va tiştana gîş hev derdixistin. Bi rê delal Elî meselê me meselen. Ê ne mişter go yanî tiştî wilo çêke ê. Ê min kir kes kes ku alîkariyê min nê ez wêne cem min tune ne. Erê te em di wêna disekinî kurd ne neke bala xwe go kurd alîkariyê bi te bikin ev ya çê nabe. Temam ez jî nikam here mesela niha çoreke tenê ji te re bikim ez kê cevcerê derxim ez cevcerê digerim cevcer ez jî li Mêrsînê dişim ez nikam herim cevcerê wî nimarim wêna wê derxim bê va cevcere niha ez wer alem xwe xortê me niha re bê wer cevcer ma dibêjê niha me got sim. Ne pêtê devan, simê hespan, simê keran, simê pêz. Mesela binê re erekî navekî xwe heye. Ereb dibê ricil, ricil el-xenem. Ma dibê sim. Binê re meselê me herekî navekî xwe heye. Dibê pêgê însên. Binê pêg. Pêg ha. Mesela va tiştên wanî ku têne gotin ez ê mesela zarokî me dilîst. Mesela bi va lîskê me, lîskotê me digo çirê, digo hîvlotkê, digo piziqazanê, digo tarşê, digo mesela va tiştana kî çû. Ez dilî min ser vî wî dişewitê. Ê bira ka ka ji birê xwe bêjim. Lê ez ê gotina şûn ava bêjim dibê rengê resasî bi kurdî çaxil e. Çaxil yanî ji rengê qûmê yê. Mana ew qûm dibê ji rengê qûmê yê. Mana do jî min ji keç û xortar got hûn ê zane ê zanib van sosyal medya û kari vîdyowata çêke. Lîskên zarokayî berê Ji me re bikin vîdyo bera zarokê me lê binerin. Ah vî rengî. Ka biner Ebdo Hesen û Danî devera Kobanê wateya gewr gewr spî ye yani abyad erebî nivîsandî û gewr û gewr û gewr û spî abyad nasa wilo nivîsandî. Em nefsê şora min e mamosta ew kirî. Dibê gewr û gewr û spî, reş û reş û tarî. Binêre ha. Ê erê ana min pêşî got ez ji te û ji dîroka kurdî dipirsim. Min got ew ariya tenûr a, a li dû na arî arî a de dikeve di wê qula tenûrê a biçûçik. Ew ariya nêzîkî spî lê ne spî, nêzîkî spî. Ma eweya nabe tu jêr bê ariya gewr ê. Ne reş e ha. Belê karî bê gewr e. Dor dor eweya wek lew rengî wî wek resasî mamosta. Ê erê erê. Erê ew rengê ew rengê resasî em bi kurdî jî dibêjin gewr. Okey ev. Mamosta mamosta tu karî bê gewr. Erê erê tu karî bê gewr. Bes tu nikarî bê gewr û spî ye. Gewr û spî na ev berf berf dibê berfa spî. Berfa spî. Rast. Yanî gewr el ebyed el faqe. Va tiştana mesela ne tune ne ez şorê guna dikim ez ba min ji ê kevin û vix ew ew kirî binê mamosta Ebdo jî gotî mamostayê zimanê kurdî wî jî werga gotî meselê xwe çi yanî gî bi çi tînê ne çira ku ez şorê dikim Lixwe kurdî zimanê kurdî kî bi cih tînê? Çi bi cih tînê? Mesela niha mîsal heye weke nimûneke din ji te re wî nimarim. Niha got tu darî nêv pêz, tu tu, ez û te û filên û filên em darine nêv pêz. Binê dibê berx, dibê kavir, dibê hogeç, dibê mazmaz, dibê qertanqert, dibê beran. Baya ava hema ê nêr, pezî nêr vanî kî tê gotin. Dibê çi? Dibê berx, dibê mî, dibê berindir, dibê ew zêberî, dibê diberî, dibê mî. Binêre va tiştana kî zimanî kurdî de Dibê hene. gîska jî dibê nexalî. Ew ya dibê kar, gîsk, bizin. Binêre va hersê hersê mesel tê de hene. Meselê me ku ez dibêjim zimanê kurdî pirî perê û pirî zengîn e, meselê me ê me kevin kî wenda bûne. Meselê me. Mesele nabinê va min şere çi qosa wanî kî navî xwe hene bes erebî de tune. Ê baş, na na tune, erebî tune, tune. İngilizî İngilizî tune, Tirkî tune, kê dere tune, bes cem me her tiştek ji waqe hatî. Binê na binê ê nêr, ê nêr, min çend ziman çend ji te re wanî hatin, çend nav ji te re wanî hatin. Heft heşt bi xalî bikin. Ronî dibê, Ronî dibê resasî arîkî, Ronî ew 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 gewr e Ronî. Ê ez ê pirskê pirskê ji we hirsiya bikim. Anha ji bo dewara. Resasî boz e. Ana cange, cange û û ga ew kî ji wan kîjan ji wan mestir ji kîjanî? Na na ne mestir e. Bi ga re î nê re dibê. Canege û canege ew jî bi î nê re dibêjin. Ga binê ga î mezin e. Canege î di î hanî di salî sê salî ye. Ya te mane te ke bi ji te re salê çûnî min ji te re got xwe mirinek min heyî ji ber te yî. Mirinek min heyî ev jî bû penda kurdî. Bine bine Kurdish history û Riyad hûn li vir. Ne min got ka kîjan ji wan mezin e ne. Dibê ga ya cwange ji ber got mebesta min ga û cange demek ser ê nêr in nêr nêr. Ne em nabê nogin nogin. Dibê na na dibê na na û tu dîsa a min dibêji. Erê a te min got ez şaş bûm di vê derê de ez bîna wê xwe erebî dibêjin behtizir minnek. Dilê min ah wilo dilê min xweş bû anha îja mirin nema. Bi kurdî dibê bi tirkî dibê uzur dile min. Kurmancî ez Bibûre bibûre bibûre. Bibûre bibûre ez te dixwazim. Canege î dik î didiyane ga î mezin e. Bijî ji te re. Ê bînê te dibêjim. Bijî bijî. Ji ber got ciwan ciwan ge ciwan ga ye ew. Dema ez çişk yekê de şaş bûm te cida ê min e kevin vegeram şûpê min û ew ê kevin ketî. Te her hewlo Xalî Elî. Belê. Te xalî. Ha Riyad. A min ji te re ser TikTokê şand. Min nêvê xwe şand û min nêvê gund şand min got meyku tu me re reqamê xwe bişînî ser. Ez ez ê bişînim. Tê ana vekirî ez nikarim herim ez ê ez ê bişînim nimra xwe ji te re. Baş e. Erê. Min got weke hûn e pala dikine pala nabine cih. No ez ê li Mêrsînê me yewrim. Xalê. Tu ji min dipirsî? Ez li Mêrsînê me êdî Elî jî li Almanya ma em li Kewaja welê çi ye? Eywa. Û aniha hîna zû yî mane ana a ceh e belkî ji ber ku baranê nehişt. Yanî van baranê baranê baran pir hat zîpik jî hat kevir tenê nehatî hîna kevir û zixurk belkî bên jî ez nizanim ha. Wel maşallah va esrekê maşallah mixrebê yanî şî baranekî rind bûye ya xalê. Ne ê ê ê baş Riyad ez bes gotina Ronî bixwînim Ronî dibêje boz gawir gewr Ronî ne gawir gewr e boz gewr spî dibê yek in Ronî wilo dinivîsîne hew min got ji boz gotina te bixwînim Ronî ez naxwazim gotinê hûn binivîsîne ez ez nebînim ya ji bîr bikim. Erê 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 ana yek in. Merikê çi Na, na, ne yek in, ne yek in, ne yek in. Ne yek in. Na na ne yek in ne yek in ez gotina wî dixwînim hew na ne yek in. Er ew ya dibêje Ya ew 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 navê çi em jêr dibêjin gava bên gewr ew reng min kê remadî lo remadî resasî ya remadî remadî çi ne wek lewnê Arî arî arî. Ew arî ariya binê tenora de wilo rengê wan wilo ne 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 reş û ne spî navbera reş û spî Ah belê. Ew jêr dibêjin ew birayê. Em jê re em jê re dibê boz. Û boz tişkî dî, boz îcar dibî tişkî dî bûye. Ew gewr wek min got bû resasî gel bên remadî. Na erê keko ana got ego resasî. Resasî bînê çi yê bînê qurşînê ye. Qurşîn jî ney gewr e. Ti min dikî metebane na ti bê şorê dikî we li cem we li Cezîrê gotî resasî ele resasî ne resasî ya baba ya kekê min ya rihê min resasî Bê mesela Cezîrê serê xwe derxist. Na na na. Eger ferhenga Kurdî birayê min veger ferhenga yar min guhdar bi guhdar bi guhdar bi wir veger ferhenga Kurdî û biner bê rengê gewr çi rengê ya gişter nego rengê rengê remadî resasî rengê remadî remadî jê dibin gewr. E gewr e dibin çi? Gewr pemî gewr e pemî re dibin çi? Pembo. Pembo spî ye. Şiwan Şêxanî ser çava. Kerasekî gewr min li xwe kirî. Min ne kerasekî risasî li xwe kirî yekî boz. Qurşînî resas. Qurşînî. Kesî negotî resasî boz yek e. Ji min nîz bêjim çi. Qurşî. Na risasî Qurşînî. binê risasî çişkî çişkî girtî ye. Bi erebî dibê xamiq. Rihê min, dilê min. Remadî çi ye? Remadî, remadî em ji ew wê wek resasî, remadî rengê resasî tê vekirî heye û girtî heye. Gewr, Tamam. gewr Erê, ew erê. rengê, ew rengê remadî ye. Belê, belê, te got remadî. Tu bi xwe jî vedigerî. Remadî çi ye? Remadî ku ar sor dibe û sar dibe, li ser eweke wanî digire, dire dibe remadî. Nabê gewr. Wê bê ebyad. Meselê xwe tê Ez ser rengê gewr heye. Ez ser rengê ez gewr gewr navbera spî û reş de yî. Ne spî û ne reş e. Yaw gewr gewr e, reş reş e. Ortê de jî remadî ye. Ortê de Ew jî remadî boz e. remadî gewr e gewr e. Na na dibê girî boz. Girekî boz e. Ew girî boz çi ye? Tu kanî ji min re bêjî? Girî boz. Girî boz. Girek ew boz. Girek ew boz e. Girê boz girekî. Ma navê gira ma dibe tu ji girar bê boz tu. Yani çi ye ew kils kils ma kilsi çi ye? Rengê xwe yî boz e bînên rengî ku hûn dibêjin ramat. Binê ku hûn dibêjin bes ne gewr e. Gewr gewr e. Binê ya devê min. Gewr gewr e ramadî ramadî. Boz boz e. Na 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 remadî rê bi kurdî em jêr dibêjin gewr bira. Ew tu dibêjî kurdî ne min got cezîrê te got serê xwe. Na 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 ne ez dibêjim kurdî ferhenga kurdî de çilo ez dibêjim kurdî. Ferhenga Ez dibêjim kurdî. Ferhenga ferhenga kurdî ser serê min niha gewr gewr e boz boz e û remadî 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 tê boz. Birayê min kesî erê ka remadî bi kurdî çî? Ka ji min bibêje remadî bi kurdî çî? Boz e boz. Çilo boz e boz e. Na ti eleqa bozbûnê ji remadî tune. Boz ew tiştê ser sorayeyê dir. Çi eleqa wê ji remadî tune. A boz çi ye? Davikanî ji min re boz ji hev derxe. Boz ew yê bi ser sorayê ve ye. Ew yê ser sorayê ve ye. Bi ser sorayê ve ye. Ser sorayê ve ye. E. Walla ez nizan. Cem we werga cem me nizan. Min nizan. Ê cem wer cem ew cem ew çi ye? Ma boz xuya ye. Boz boz bi ser rengê bi ser rengê sor ve ye. Ew yê bi ser ser sorbûnê. Niha divê Girî boz, girî boz ser gewrî ve ser bînê rema de. Vê re divên boz, kurmancî vê re divên boz, boz hûk. Tirka digo bozuk. Zanî yanî girî boz. Meselê gewr gewr e û gewrî spî jî mesela niha erebî dibê ebyad çi mehna xwe ye gewr. Bes ew ebyad el faqe em dibê gewrî spî. Wanî tê gotin. Zusammen Fassung ew jî dibêje gewr resasî û remadî ye. Ev wilo dibêje. Şiwan Şêxanî dibê qurmîş ew li ser resasî dibên qurmîş li devera Kobanê. Wala kê danî ez nizanim ferhengê kurdî de danî ne nedanî ne ez zanim kevin îxtiyar ji me re digot gewrî spî gewr gewrî spî boz meselê boz îhanî go ramadî bi erebî terceme û eswed eswed yanî şevê reş û tarî ew şeve ji tonî şeve reşe qûl e qûl yanî ino eswed el faqe. Erê gelekî tarî ne. Evdo Heseno dibêje, Ji xwe dibê keko ta niha ferhengeke kurdî bi giştî nîne, ah betarî çû, bi giştî nîne, hemû deverî ne. Ez ji hêlekê ez pê re me, ez pê re me. Deverî ne. Yani ferhengek bi giştî li kurdî tune ye. Tune yê çênabe hebe jî. Taymen zarav, zarav ber ku zaravê me hene. Dengê min li min vedigere ez nizanim çima. Ji xwe betarî nema divê ez bigirim. Baş gotina dawî pêta dil û Kurdish History piştî wê û zê bi dayî bikim. Ser çavê min, ser dilê min, ser rihê min belkû tu çi dixwazî ê ku ez zanim, ê ku min dî, ê min bihîstî û ji bav û kalê xwe tiştê ku ez dibêjim ez li ser yanî biçûkî ya tişt ez divê ereb divê el-ilm fî sîxerî ke neqş fîl hecerî tiştê hane ku neqşandî çûkî ji boyî mera narin Ez ille tu çi tînim. Çira min rakirî û heviz kirî û hêviya min jê heye. Ji min re hêvî ye ez çopê kevim ino win me ci. Û wekî din jî şeva wê xweş bê û ser serê min û vîna wê gotî dibê jî ku ez ê şaş bim. Ez nabêm ez illeyî sedî sed im. Ê min ji bav û kalê xwe dî û bihîstî ez zanim divê gewr, gewr û spî Gewrî spî, reş û tarî, sûrî çî. Vana gî sor û faqe, gî faqe tê. Çira dibê gewrî ew e sûrî çîl e. Filan kes sûrî çîl e. Sûr yanî êna sûrî xwe faqe e. Sûrî xwe yanî giştî qimê ye. Wanî ez zanim û şeva wê xweş bê. Tu her hebî. Û sûrê av kin û merî wa elat jî divê lazim e elat jî nebe. Û ez dîsa jî lêborînê ji te dixwazim mamosta Elî tu divê tê min bikujî ez te nakujim ez karim te ehya bikim Ez û ez karim tim heneka av bi te dikim. bim a av bim û gulê av dim. Gulê bînê te av gulê bînê te av dim belkî hîn şîn bibe û gul ne dibigire. Tu gulê û tu bi bihne mala te ava ji xwe tu baş baş alîkarê di van pendên kurdî de taybet û di şîrovekirina wan de jî tu her hebî mawên dirêj zor spas ji te re. Sax bî û silaveke xweş ji bo kekê delal Dîroka kurdî dîroka kurdî zanyar e dîroka kurdî baş baş têgihiştiye. Dîroka kurdî ser çavê min Û memostayê min î delal Ebdû Heseno serçavê min ji vir de heta wê derê û kî dike tamaşe dike û serçavê min û ser dilî min û ser rihî min. Te zor spas ji te re û bêtirs ser sera ser çava dîroka kurdî. Gotina te? Wala gotina min spas ji bo te û silav kir te bike spas ji bo xalê me re ma tiştek tune wala mamosta Elî beş bo vê gotinê ez derketim. Te çê kir gelkî baş bû hûn wilo. Baş e. Di rojên bê de Xwedê got erê. Ew jî Xwedê got erê. Xwedê got erê, Xwedê got erê inşaallah ye bi erebî. Li cem em dibên Xwedê got erê. Û li Xwedê giravî jî dibê el esas. Xwedê giravî bi erebî dibên el esas. Xwedê giravî ew tişkî din e. Her carê em gotina ji bo em ji bîr nekin û. Divê vê derê de ez kê ewe gişte re bêjim, got dilo dilo dil melûlo, çûçik hato ser benîşto, Xwedê kir û qûn nehîşto, pir xetereyê qûn jî nehîlê, selam. Ji ji we her diyar re û ji Riyad re xwarziyê min Riyad re ê ji derdora Babê û çi kesê li me gudarî kir yek bi yek û nivîsandin mala we ava. E ew ser serê me ser çavê me ji xwe kengî hat ser sera ser çava Evdê Heseno. Evdoyê Heseno mamostayê zimanê kurdî ser serê min ser çavê min. Hûn hemû û hûn hemû jî bimînin di xweşiyê de şeva we ma xweş. Sax bî Xwedê ji te wan razî bê û selamet û spas her kesî ku dişopînê. Vî zimanî kulturî û vî zimanî ku her tişt tê de heye. Êvarbaş Suleyman ser sera ser çava û şeva we ma xweş ya we hemû.